Roja betlaneyê bû. Diya Gulê weke her roj dîsa zû rabûbû û amadekariya taştê dikir. Li gor rojên din yên yekşemê yanî roja betlanê divê bavê Gulê jî zû rabûna û biçûna dikanê hin tiştan û rojnameyan bikiriyana. Lê ji ber ku Gulê pêşiya bavê xwe rabûbû îro diya Gulê pere dayê û jê re got, Gulê can, here ji bo me rojname û hinek jî nan bikire. Gulê dema ku derkete derve bala xwe dayê ku li ber deriyê wan hechhecokek heye. Gulê hinek lê nihêrt paşê jî çû dikanê. Gulê ji dikandar re got, Roj baş! Dikandarî jî jê re got, Roj baş Gulê can, tu bi xêr hatî. Gulê got, Ka rojnameyekê û du heb jî nan bide min. Dikandarî got, Ser çavan! Û daxwaziya Gulê bi cî anî. Gulê ji hundirê dikanê derket û ber bi malê ve meşiya. Dema ku Gulê hate ber derî, bala xwe dayê ku Hec Hecik dîsa li ber derî ye. Gulê ji nanê xwe perçeyekî jê kir û paşê hûr kir û avête ber Hec Hecokê. Paşê jî çû malê. Ew roj roja betlaneyê bû. Piştî taştê bavê Gulê rûnişt û ji xwe re rojname xwend. Dayika Gulê jî li mitbexê kar û barê xwe dikir. Gulê jî çû odeya xwe û dersa xwe çêdikir. Dema ku bû sibe û Gulê derket ku here dibistanê, nihêrt ku Hec Hecok dîsa li ber derî ye. Gulê ji çenteyê xwe ew xwarina ku diya wê jê re xistibû çentê wê ji bo ku bibe li dibistanê bixwe hinek jê da ber Hechecokê. Hechecok gelekî kêfxweş bûbû. Nanê ku Gulê avête ber Hechecokê gelekî xweş bû. Hechecok bi nikulê xwe nan dixwar. Paşê Gulê rêya xwe berdewam kir û çû dibistanê. Dema ku êvarê vegeriya, bala xwe dayê Hechecok dîsa li ber derî ye. Axir bi vî awayî Gulê û Hechecok bûne hevalên hev. Gulê ji Hechecokê gelekî hez dikir û Hechecokê jî gelekî ji Gulê hez dikir. Her du jî bextewar bûn. Gulê ji bo hevala xwe ya Hechecokê li nava baxçe hêlînek çêkir. Gulê û Hechecok bi hev re gelek demên bextewar derbas dikirin. Lê dem hat û derbas bû û wext ber bi payîzê ve diçû. Rojek Gulê dema ku ji dibistanê vegeriya bala xwe dayê ku Hechecok li ber derî ye û li benda Gulê ye. Dema Gulê hat ber derî, nihêrt ku li asîmana qefleyek Hechecok difirin. Hechhecoka Gulê jî hêdîka firiya û ber bi wan hechhecokê ku li asîmanan difirin ve baskê xwe hejand û çû. Weke ku bêje bi xatirê te Gulê. Gulê bi çûyîna hechhecokê gelekî xemgîn bûbû. Hat ji bavê xwe re got, Bavo çima hechhecoka min çû? Ma qey ji min hez nedikir? Bavê Gulê got, Na keça min. Çûkên koçber Li gorî demsalan divê cihên ku lê dimînin biguherin. Ew ber bi welatên germ ve niha difirin. Wê havînê dîsa werin. Gava çûka te hat vê derê bi keçeke weke te baş re bûbû heval, niha jî diçe cihekê din, li wan deran jî ew ê hevalan ji xwe re bibîne. Gulê bi gotina bavê xwe kêfxweş bûbû helbet. Ji ber ku Ew ê hechecokê careke din were.